Stranbêjê Kurd Edîp Gozeger bi xwe li Herêma Kurdan ji bajarê Bitlisê. Eva 22 salê ku li Enqerê jiyana xwe didomîne. Hesra çave belek yadı besbe barine. Gozeger di sala 2015 da bi navê Taya Evînê albûmek çêkir û berê mehekê jî klîba Taya Evînê derxist. Hunermendê Kurd ji ber ku di çalakiyên Kurdan da mûzîka xwe dibêje, li Enqerê di mala xwe da hate binçavkirin. Gozeger vê yekê wek binpêkirina mafê mirov nîşan dide û hestê xwe watîne ziman. Mala min destê sibê hatin ez hildan binçav. 12 saat ez binçav damam. Piştê derketina dadgehê ez berdam û tu sucekî min jî tune bû. Çima ku em îro li ser zimanê xwe stran çêdikin, ser çand û hunera xwe xebat dikin, bi rastî jî her tim van astengiya derdixin pêşiya me. Hunermend Edîp Gozeger herî zêde gazincê xwe li ser bikarneanîna zimanê Kurdî dike. Ew radigîne ku dewlet her çiqas astengiyê derxîne pêşberî Kurdan, lê dîsa jî Kurd pêwîst e ku zimanê xwe bikarbîne. Banga min hemê hunermendê Kurda û stranbêjê Kurda, rewşenbîr, mamosteyên Kurda heye. Bira xwedî çand û hunera xwe derkevin, bira xwedî zimanê xwe derkevin. Di destpêka sala 2024 da bi awayekî dîtbar li ser ziman, çand û hunerê Kurd astengî tê derxistin. Hunermend Gozeger dide diyarkirin ku dema Kurd xwedî li çanda xwe derdikeve, şanoya wan, mûzîka wan û hunerê wan tê qedexekirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.